Kêmiya avahiyên xwendingehan gazindeyeka berdewama kertê perwerdê ye li Duhokê. Digel hatina awareyan û berdewamiya krîza darayî bo demê nêzî sê salan, perwerda Duhokê kartêkirinên kêmiya avahiyên xwendingehan zêdetir dibîne. Bi awayekî ku niha da li pitiriya avahiyên xwendingehan li Duhokê du dewam û sê dewam tê de dihêne kirin. Zorbay qutabxanên me li sinorê rêveberiya giştî û hemî perwerdeyên qeza du dewamî yan hindek cara sê dewamî tê de dewamê dikin. Taybet piştî evan qeyrana û hatina aware û penabera jî êkcar bi bargiraniyeke mezin xistiye ser qutabxanên me. Niho pitir bes li parêzgeha Duhokê 40 avahiyet qutabxanêt me perwerda mîsil ya ku awarene li Duhokê dewamê digel me du dewamî yan sê dewamî digel me da dikin. Li dîv standardên cîhanî yên perwerdê 20 ta 25 qutabî û xîndkar di nav êk pol da ne. Lê li xwendingehên parêzgeha Duhokê li hind polan da nêzî 40 ta 50 xîndkaran hene. Mamosta û şarezayên biyavê perwerdê jî vê yekê bi kartêkirineka nerênî dizanin li ser prosesa perwerdê. Nebîna qutabxana bêguman di qutabî jî wekî dibêjin di zorîniya qutabiyan jî peyda bîtin û evê çendê jî di bîte egerê hindê ku mamosta jî neşêtin peyama xwe bi diristahî bigehînîtin û ya fere jî yanî perwerde û cihên perpirs pêdaçûnê bikin taybetî di nav senterê Duhokê de. Ji bînatê bigire ku pitir ji dewamekê û her di bînatî bi xwe jî de zêdehiya qutabiyan gelek kartêkirineka mezin dikin naçar dibin rêveberiyê di qutabxana pitir ji 30 heta 40 hindeca 50 qutabî yê di êk polê ve ev ed bitine egerekê gelekê yê xirab li ser prosesa perwerdê. بێگومان ئەمڕۆ لە کوردستاندا دروستکردنی قوتابخانە لە ڕووی ئاینیەوە و لە ڕووی. Wezîrê Perwerdeyê Hikûmeta Herêmê jî ji sedema kêmiya avahiyên xwendingehan daxwaz kiribû ku xêrxwaz û kesên zengîn li ciha mizgeftan xwendingehan ava bikin. 370 xwendingeha kar di çêkirina wan de hatiye rawestandin ji sedema krîza darayî. Ji wana 65 xwendingeh li parêzgeha Duhokê ne. Perwerda Duhokê jî pêtiviya xwe bi 400 avahiyên din dibînît. Ji bo ku dewama xwendinê li dîv standerên cîhaniyên perwerdê bihête kirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.